İnsan hakları ihlalleri raporunu açıklamak üzere. Rapora bin peykirine mafu azadiyan li Bakurê Kurdistanê ji aliyê îhadeya Diyarbekirê ve hat ragihandin. Di raporê de hat ragihandin ku di 6 mehan de welatiyekî biçekên hêzên ewlehiya Tirk hatiye kuştin û 6 kes jî birîndar bûne. 29 hêzên ewlehiya Tirk û 129 çekdarên rêxistinên çekdar di şer û pevçûnan de canê xwe ji dest dane. Dîsa 5 jê zarok, 28 jin û 3 mêr bi awayekî bişik mirî hatine dîtin. Demokratik ve adilane bir çözümden ziyade Hevserokê îhada Diyarbekirê Abdullah Zeytun anî ziman ku polîtîkayên dewleta Tirk û bireyên ewlekarî li ser çareseriya pirsa Kurdiserî de pirsgirêkan digere, dibe sedem ku bin pêkirin zêde bibin û bidewmin. Zeytun balê kişand ku polîtîkayên ewlekarî û tundî dibin sedem ku pirsgirêkên din jî zêde û kûrtir bibin. Kürt meselesinin çözülmeyişinin Di raporê de encamên polîtikayên hikûmeta Tirkiyê û neçareseriya pirsa Kurd xwe nîşan didin. Daneyên di raporê de jî dîmenên wê rastiyê nîşan dide ku binpêkirin çawa bi zêdebûn berdewam dikin. Binpêkirin beriya pandemiyê jî hebûn û bi serdema pandemî re jî bi berfir hebûn didûmin. Binpêkirin zêdetir ji polîtikayên antîdemokratîk û biriya ewlekarî lêgerîna çareseriya meseleya Kurd peyda dibin. Loma jî bang û daxwaziya me ew e ku hemû pirsgirêk li ser bingeha dadwerî, biriyên aştiyane û diyalogê bên çareser kirin. İnsan hakları ihlallerinin bilançosu. Hat ragihandin ku xwe pêşandan û azadiya derbirînê jî dibin zext û pêkutiyan de û mafê jin û zarokan jî bi taybet di serdema pandemiyê de zêdetir tên binpêkirin. Politikanız, bir niyetiniz olması gerekiyor. Cîgira hevserokên îhada Diyarbekirê parêzer Raxşan Bataray Saman jî dazanî ku polîtîkayên ku tên meşandin wek di her warî de dibe sedema binpêkirina, dibe sedem ku kuştin, tundî dîtin û destdirêjiyên li ser jin û zarokan jî. Kadın ve çocukların korunmasına yönelik. Mixabin bi taybet li serdema pandemiyê de pergalên parastina mafên jin û zarokan jî ji holê rabûn û ew kesên ku tundî û destdirêjiyan kiribûn û di girtîgehê de bûn jî bi bexşandinekî serbest hatin berdan. Dîsa vekişîna ji peymana Stenbolê jî rê li ber binpêkirinên li hemberî jin û zarokan xweş dike. Loma jî divê polîtîkayên ku ji rêveberên hikûmetê dest pê dike û heta dadgehan û hemû civakê ji bo parastina mafan hişyar bike pêwîst e da ku pêşî li van kirin bên girtin. Bi daneyên raporê baltê kişandin ku polîtîkayên tund dibin sedem ku hem li nav civakê bigiştî û li girtîgehan jî binpêkirin zêde bibin û ew jî dibin sedem ku hem qeyrana aborî, siyasî û civakî zêde bibin, hem jî siruşt û hewildorî jî têk biçe. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.